bakanın tarifiyle. Şaredar İstanbul'e Ekrem İmamoğlu li ser iddiayen karmendên şaredariye yên ku ji hêla Wezareta Navxweyî ya Tirkiye ve bi terorê ve têne tohmetbar kirin bi beşdariya nûner û cîgirên serokeyên şeş partiyên siyasî yên di meseya şeş qolî de li hev dicivin û bi amadebûna şaredarên CHP'yî yên ji navçeyên Cuda Stanbolê preskonferanseke saz kir û tohmetên Wezeratê red kirin. Mücadele ediyoruz ama Bakan Bey'in Meci Parêzgariya Stenbûl û Wezareta Navxweyî re nivîsek şand da ku ew kesên ku tohmetbar dikin bo me aşkere bikin û em jî lêpirsînekê bidin destpêkirin. Lê tu bersiv nedane me. Müfettişê serokê şandeya di şaredariyê de lêpirsîn kiriye, di hilbijartina parlamenteriyê de namzedê AK Partiyê ye. Gelek karmendên di serdema AK Partî de ketine şaredariyê me ew ji ber endamtiya rêxistinên terorî ji kar derxistin. Yê ku Soylu erkdar kiriye Serokkomar Erdoğan e. û berpirsê van xeletiyan jî ew bixwe ye. Heger neheqiyê li me bikin, em ê qîyametê li wan rakin. bunu da görüyoruz. Wezîrê Navxweyî Tirkiye Süleyman Soylu piştî axaftina İmamoğlu bersiv da wî û iddia kir ku İmamoğlu rast xeber nade û ji min alîkarî xast. İBB şirketlerinde işe alınan 505 kesan di serdema İmamoğlu de di şaredariyê de dest bi kar kirine û qeydên hemûyan jî ji bo kar neguncawin. Me dosyaya wan kesan radestî dozgeriyê kir. Me li ser karmendên serdema AK Parti'de ketine kar lêkolîn kir û ji bo karkirina wan tu astengî nebû. İmamoğlu derawand dike û li min geriya û got CHP ji min hez nake, alîkariya min bike. ne olduğu belli. İmamoğlu cara duduyan derket peşberî kamerayan û li ser mijara xastina alîkariya ji hêla Soylu ve hate belavkirin got eger min daxwaza alîkarî ji Soylu kiribe bila îsbat bike ku îsbat kir ez ê îstifa bikim. Lê eger îspat neke bila ew îstifa bike. Olan o 6 ayda işe aldığı Ercan Dağ, Kurdistan 24, İstanbul. olduğunu gördüklerimizin de arşiv